Bi rastî ji bo komplo mirov dikare bi vê awayî binirxîne. Ne tenê di şexsê Rêber Apo de ne tenê li ser gelê Kurd li ser hemî gelên ku xwestin dawetî azadiyê dikin, dawetî aşîtiyê dikin hatiye pêkanîn û bi taybet jî yanî di şexsê Rêber Apo de xwestin ji te hêviya gelan, îradaya gelan ya jiyanekî azad jiyan bikin, tune bikin, binpê bikin. Û him jî ji ber ku kesayetê yekemîn yê ku xwestî doza gelê Kurd di Rojhilata Navîn de û di her çar parçeyê Kurdistanê de bê çareserkirin Rêber Apo bû. Ji bona wê jî yanî bê hempa ev 25 sal in tecrîdeke ewqasî girankirî li ser Rêberê me ango hatiye pêkanîn. Bi taybet di 15 Şubatê 1999 de yanî bi rastî destpêkê dixwazim bi vê bêjim yanî girtina Rêber Apo ji bo me û ji bo her kesekî ku dixwaze di nava azadiyê de jiyan bike, ji bo her kesekî dawetî doza Kurdî dike bi êş bû, rojekî bi êş bû ango dîrokekî bi êş bû yê ku her sal tê dubarekirin. Ji bo wê jî û him jî ji ber ku Rêber Apo xwest bi fikir û felsefeyê xwe li dijî sîstemên sermiyandar, li dijî sîstema kapîtaliyekê û temenê wê 400 sal e dixwaze cîhanekî madî hemî civakan bixe bin kontrola xwe, bike kole ji xwe re, Rêber Apo xwest fikireyekî nû ji bo cîhanê, ji bo guhertina cîhanê giştî pêşkêş bike. Ew jî li dijî sîstema kapîtalîst, îşte sîstema netewa demokrat e, sîstema ku her civak bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi rengê xwe li gorî xwe jiyan bike û di heman demê de jî dewlet tune be, sulta tune be, desthilatdarî tune be, şer, kuştin, dagirkerî tune be. Ji ber ku fikr û felsefeyê Rêber Apo ango ev felsefeyê ku Rêber Apo pêşkêş kirî fikrekî nû ji bo guhertina sîstema cîhanê bi giştî, metirsiyekî herî mezin bû li hemberî sîstemên sermiyandar, li hemberî sîstemên kapîtalîst yê ku her tişt kirine madî yê ku dixwazin hemû civakan bixin bin kontrola xwe, bixin bin kulatiya xwe ango tenê dixwazin nîşan bidin îşte yê ku li vê dinyayê hene ew in yê ku vê dinyayê cîhana me giştî bi rê ve bibin divê dîsa ew bin jî. Ji bona wê jî çareseriya yekemîn li hemberî vê sîstemê fikir û felsefeyê Rêber Apo bû. Ji ber wê jî bê hempa bi sîstemekî, bi lîstokekî ango bi siyasetekî ewqasî qirêj bi destê dewletên dewletên NATO, dewletên navnetewî ev komplo li ser Rêber Apo hate pêkanîn. Ne tenê dewleta Tirkiyê hemî dewletên ku ew jî bê hempa êrîşî gelan dikin, êrîşî civakan dikin, her dixwazin ew li pêş bin, tenê sulta destê wan de be, hemî civakê li gorî xwe bi rê ve bibin. Ji Amerîka de bigire, ji Rûsya de bigire, ji ji hikûmeta Şamê bigire, ji Tirkiyê bigire û her wekî din bi dehan dewletên dîtir jî hene. Ji ber vê jî ev komplo li ser Rêber Apo pêk hanîn û 25 24 sal in jî di girava Îmralê de ye. Û ji ber ku hêvî kirin bi girtina Rêber Apo bi fîzîkî di nava girava Îmralê de, xistina wî di nava girava Îmralê de, hem weke tevgera PKK ji ber ku demizrînerê yekemîn ê ku tevgera PKK dayî avakirin Rêber Apo bû, hem hêvî kirin bi girtina Rêber Apo weke tevgera PKK ji holê were rakirin û hem jî ji bo ku sîstema xwe hîn hîn bihêztir bikin, hîn xurttir bikin û her ku biçin desthilatdariya xwe li ser civakan berferehtir bikin. Û hem jî nehêlbin ku pirsgirêka gelê Kurd di Rojhilata Navîn de û di Kurdistanê de bê çareserkirin. Ji ber wê jî Rêber Apo girtin. Lê dîsa jî negihîştin hêviya xwe, negihîştin armanca xwe. Ji ber Rêber Apo ji girava Îmralê guhert dibistanekî ku hemî gel û bi fikr û felsefeyê xwe bi her gotinê xwe weke dibistanekî da avakirin û hemî gel jî li ser wê dan zanekirin. Ji gelê Kurdistanê bigire û ji gelên ku di Rojhilata Navîn de jiyan dikin, gelên ku di Ewropa de jiyan dikin û her wekî din veguherand weke dibistanekî ku pirtûk nivîsandin, perspektîf ji gelan re şandin îşte divê em çawa xwe azad bikin, çawa xwe birêxistin bikin, li beramberê kîjan sîstemê bi çi awayî divê em tekoşîn bikin li ber xwe bidin. Ji ber wê jî yanî mirov dikare bi vê awayî bêje bi fikr û felsefeyê xwe Rêber Apo di girava Îmralî de Zehniyeta faşîzma akp û MHP têk bir û di heman demê de zehniyeta hemî dewletên ku ji te dixwazin me bixin bin koletiya xwe, ji bona wê jî her ku diçin tecrîdê girantir dikin. 24 sal in di girava Îmralî de di dinyayê de giştî em dizanin sîstemekî bi vî awayî heye. Her kesekî ku di nava zîndanê de be mafê wî heye ku malbat her demekî derbasî gel bibe, mafê wî heye ku parêzerê vî kesî her demekî derbas bibin, rewşa wî bizanibin û her wekî din. Ema em dibînin îro. Di vê salê de dîsa carek din 15 Şubatê dubare dibe, carekî din îşte dîroka reş ji bo gelê Kurd û ji bo her kesekî ku dixwaze di nava azadiyê de jiyan bike dubare dibe. Mixabin jî li beramberê wê bêdengiya sîstemên heyî, bêdengiya saziyên qaş û mafê mirovan diparêzin weke CPT û UNICEF û her wekî din pir berçav û xuya ye ku dêmekî ne tenê destê dewletên navnetewî di vê komployê de hebî, ne tenê dewletên navnetewî dixwazin Rêber Apo azad nebe, him ev weke saziyên weke saziyên mafê mirovan CPT û her wekî din bi giştî de na dixwazin Rêber Apo azad nebe, ji ber ku em baş dizanin tenê yek gotin ji Rêber Apo derbikeve, wê demê dibe ku pirsgirêka Rojhilata Navîn û yê Kurdistanê giştî bê çareserkirin.